Welatiyên Kobanê wêneyên peran ji bîr kiribûn. Ji destpêka şerê ku li Kobanê qewimî û ta nuha bi kar anîna dirav û peran rawestiya û her tiştê ku welatî hewcedarê bûn ji wan re dihate misogerkirin, ji bilî ku ew destê xwe bavêjin birîka xwe. Kê pere nameşin. Dikan mikan gî şeetîne. Ku çi ihtiyacatî me heye, ku çi îş me heye heval dimeşînin ji me re xiradî me, xwarinê me, vexwarinê me pere nameşin. Ku xirad miradek me gerek dibe ew re em darine cem wan, ew re ji me re didin em me tînin. Ku çi xirad be, xwarinek e ya kerebe ku kerebe ew re tînin dest wan e. Tiştekî pere li vê derê nameçe. Pere tune ne. Gî belaş e. Nanê me, xwarinê me, vexwarinê me, mazotê me, dermanê me gî belaş e. Yanî em çi me gerek bê cil mil bin erê na em darin cem hevalan çi me gerek bê radikin didine me bê pere. Pere li vê derê nameçe. Li vir wek megazakê hate avakirin di bin rêveberiya Hêzên Yekîneyên Parastina Gel YPK'ê û her tiştê ji welatiyan re dibû ji wan re dihate pêşkêşkirin, çi ji xwarin, cil, derman û pêdiviyên jiyanê. Bo me berê depoyê me mexzûnkirî hebû, cihaz hebû, me jê belav kir. Niha jî milet roye roj roj milet pir dibe. Yanî em bi hacî alîkarê ne. Em dixwazin her kesek misadê me re bike em ji bo gelê xwe. Yanî em di vê xizmetê de ne, em dibe ku ji her kesî were xwestin em teleb bikin. Li aliyê din û ji ber ku krîz miletan nêzîkî hev dikin, welatiyên Kobanê alîkarî bi hev re dikirin li gorî derfetên di destê wan de hebûn. Berê em diçûne kêrê xwarin vexwarin tune bû, gî peran bû. Ne ew bû. Niha her li kîjan qapixînî belaş e. Kîjan qapixînî dibê filan tiştê min tune razan dide te. Yan niha pir re xweş e mûda. Gî belaş e jî. Mesela berê berê çû. Berê em çûme kêrê ew dikir nodo meran xwarin morin. Ev tiştê ji welatiya re dihate pêşkêşkirin roj bi roj kêm dibe li gel pirbûna hêjmara welatiyan di hundirê Kobanê de û dibe alîkarî bi lez bigihên Kobanê li gel berdewamkirina dorpêçkirina bajarê Kobanê. Ne hêsan e ku di hundirê bajarekî de bêhtirî çar heyvan pere û dirav neyê bikaranîn. Lê ew tiştê herî baş e ku dîrok ji bîr nake. Ku miletek bi tevahî alîkariya hev kir li dijî êrîşên çekdarên Dewleta Îslamî û nehiştin ev bajara têkevê bin kontrola wan. Welat Bekir, Orient News, Kobanî.